Bêtir ji du salan Herêma Kurdistanê di nav dehan qêran û arîşan de derbas dibit û roj bo rojê rewşa jiyana welatiyan beriv xirabiyê ve diçit. Girîngîdana hikûmetê bi kertê petrolê bi tenê çareserkirina qêranan aloztir lê kiriye. Sererayê hebûna bi dehan ji jêderên din li Kurdistanê ji bo bi destveînana dahatekî baş, ji bo bi dumahîk înana qêrana darayî. Ke tu zanî bes hikûmet îhtîmalê ser petrolê dike yanî îstîfade iş aliyekî dî nake weke tu bêjî îstîfade iş weke zarîbet şerîkatên ecnebî yan mecalê ticaretê yan îstîtmarê tiştekî dî bo hindê vice mecalekî berteng hilgirt wekî bi xwe ve girtiye bes heman neftê vice neft hindek cara meşakil çêdibin sûka alemî da tê ew dibe Çawa ev ji bo hindê ev mişkila arîşe peyda dibe. Heke tu îhtimal ser çekî bi tenê kir, ekîd ev mişkila wê peyda be. Hikûmeta herêmê îhtimalê ser van tiştê dî nake. Îhmal li vî mecalî heye. Ji aliyê ticaretê ve, ji metelên wergirtina zarîbe, siyahetê ve tiştî wisa. Welatê me gelek zengîn e û gelek serçavê dî. Mîna meselen eger tu berê xwe bidê serçavê Geştûguzarî û giştûkalî û pîşesaziyê eger bûn û min em berê xwe bidinê eger hikûmeta me kargeheke tamatê çêket meselen Duhokê dê gelek cihêl bo xwe derfeta karî bo genca derkevîtin û hem şilayekî dî ve cotyar jî dê mifadar bît meselen demê cotyar demê cotyar tamatê diketin ya berhemekê dî yanî jê piştrast jê piştrast e ku dê çîte kargehê hem cotyar jî dê fayde bîtin mifadar bîtin hem gencên me jî gelek dê derfeta karî bo derkevîtin hem hikûmet jî dê wan mifadar bît û şilayê geştûguzarî jî ve gelek cihê teyn eger pîte bibê dan dê ziyadtir serinc û bala geştyara kêşîtin. Abornasek jî didete diyarkirin ku pêtivî hikûmeta herêmê bi mîkanîzmeke dariştî û guncay kar li ser hindek jêderên din biket, neptinê pişt bestinê bi kartê petrolê biket da ku ev qêrana niha bihêne çareserkirin. Berîkê berî nû ke her petrol nebûye yanî wextê de pir petrol nebûye îtîmada alemê ser zîraetê bû ser geştûguzarî bû ser van tiştê tosa bû yanî bi gavê jî me dibêtin ev careka dî ev ew ê dî giringî bi van ew ê dî dî ve bête dan giringî bi geştûguzariyê ve bide dan bi zîraetê ve bide dan harîkariya felahî bête kirin ev ev rekê dî yê teyne yanî yê ku çêtir pê geşbînî bibî. Dê de zanîn ku Herêma Kurdistanê herêmeke dewlemend e bi siruştê xwe û jêderekî aboriyê bi hêz heye. Eger kar li ser bihête kirin û neptinê pişt bestinê bi kertê petrolê biket wek dahat. Bitir ji du salan e Herêma Kurdistanê di nav dehan qeyranan de derbas dibitin û heta niha jî çi qeyran nehatine çareserkirine. Welatiyên parêzgeha Duhokê jî ev ê çendê dizivirînin ji ber ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bi tenê girîngiyê bi jêderê petrolê didin û bi dehan jêderên dî jî ku dahatekî baş bi gefte destê hikûmetê de û mûçê firmanberan jî jê çêbit hatiye piştguh avêtin. Ekrem Dirêj, Kanalê Badînan Ser, Duhok.